Bi hatina meha Remezanê li bajarê Dihok velivîn di nava bazarê de germogor dibin lê weke welatî dibêjin zor caran ji aliyê bazirgan û dikandaran ve bekarberî bi delîve dibînin û kelûpel giran dibin. Di hember de jî dikandar vê yekê red dikin û dibêjin weke her meheka dî di meha Remezanê jî de bazar wek xwe ye û giran nabît. Yê hey tiştê xwe giran dikit û bil muqabil yê hey dikandar jî tiştê xwe erzan dikit. Yanî her du cînê tên. Bes em xelk em heslên xelkê me jî ne du roj û sê rojê domayîkê berê xwe bidine sîkê de. Kîj dikana minasibtir bi tu şwêrê bikere. Ne hemî bêxine di rojê domayîkê de de. Gelek dikandarê tên wa di roja de îstîqlarê bû xwe dibînin tiştê xwe giran difiroşin. Tê geşna min nûke de wekî berî nûke nîne nûke li cineyê tên seerê tên heta tiştên me yê cimre seerê sîkê rojane tên miraqibê ser dikin ew nema we berî nûke. Mica mirov sava mîrê xwe dimînîtin yanî vêt mirov hemî wexta jî tiştî îstiqlal neketin. Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî jî li Duhok dibêjîtin, Me lijneyên taybet hene ji bo vê mehê û her dukandarek yan jî bazirganek vê mehê bi delîve bizanin û kel û pelan giran bikin dê hêne sizadan. Her dukandarekî em zanî yê serpêçê kar ew yê pê kola wê çendê diketin ku bekarberekî îstîxlal ket firotina kel û pelê xwe bi bihayekî erzan jî bijin bihayê wî yê ciyawaz betin ji bihayên hat sîkê de bêguman dê ête siza dan. Me dîvçoneka tund înşallah et xişê me de heye ku em dîvçonê li ser wan kesa bikîn, ser wan bazirganan bikîn yê ku vê heyvê vê mehê îstîxlal dikin bo yekê da ku bekarber bihête îstîxlalkirin û kel û pelê xwe bihayekî giran firoştê. Ji bo çavdêrî û dîvçûna bazarî li Duhok ji aliyê çavdêriya bazirganî ve 13 lijne hatine pêk anîn, şeş lijne li danê piştî nîvro û heft lijne jî li piştî fitarê dê di nava bazarî û taxên cuda cuda de bin. Ji bo wê yekê her dukandarek yan jî bazirganek serpêçiya rênmayên çavdêriya bazirganî biket û kelûpelan di meha Remezanê de giran biketin, bi sê şêwazan dihêne sizadan. Ebdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.